Cinnet talbin lengê dayê, mediv temamê dunyayê. Cîhan tev hevdere wînê, rojak biçişûn vanayê. Bi hezkirin û kêf û nazî, lêborîne ji hev boxazî. Laşê mirî şûlfî teezî, bêyî kefen tişt lê nayê. Megra axînê dê û bava, bila hêsran nebarîne ji çava. Roja ku her ber ava, tu çer bikişûn vanayê. Ciwaniya xwe meke heva, mekeve tola tor û teva. Ava dunya giyê te ba, bêsiha dikişûn vanayê. Bêxatiriya hevdû mekê, xwe bi dinêra wenda mekê. Dil Kabeyê xera mekê, wele herişûn vanayê.